Mamoste Smaîl careke dî dem baş. Dem baş. Belê mamoste di nerîna te de tev dem ji ber çi rêzê li biryara we negirt bi derkirina her sê partiyan? Ew hûn dikarin ji wan bipirsin bi rastî yanî em bi xwe vê helwesta TEV-DEMê Çima gotina we nebûye quwetê bû ku rêzê lê bigirin? Belê, tê wateya ku TEV-DEM ne cedî ye heta vê radeyê di cêbicêkirina rêkeftina Duhokê de. Ê me me beriya deh roja bêtirî deh roja me TEV-DEMê agahdar kiriye ku me sê partî ji nav xwe derxistine der û me li şûna wan sê nûnerê din ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî destnîşan kirine ji bo lêvegera siyasî û me ji wan re got em amade ne jî kîjan wexta hûn bixwazin em civatekê bikin em amade ne lê mixabin mixabin do ji aliyê xwe de ji alîkî tenê de civatek destnîşan kirin û em pê agahdar kirin. Ne li gor prensîpa, ne li gor mîkanîzmê ku civatê merceîyê bên avakirin û ji me re gotin jî me her sê partiyê we ji nav xwe derkirine me vexwendine civatê. Ji bo vê jî helwesta me ew bû ku em civatê hazir nebin. Yanî heta vê radeyê, heta îro jî tu civatê lêvegera siyasî çênebûne. Alîkî ji xwe re civate kiriye, alîkî tevdemê ji xwe re civate kiriye. Me jî îro civatek ji endamê lêvegera yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî kiriye. Ew nayê wê wateyê ku encûmena lêvegera siyasî em rûniştine. Baş, ez ê du pirsa ji te bikim lê destpêkê de ya yekem. Ya yekem mamoste, yanî civînê li dar xistine, piştî ku demê û cih tehdîd kirine, nûka ji wer gotine werin vê civînê hazir bibin. Piştî wan jî endama yanî vexwendiye ku werin civînê hazir bibin. Yanî ji ber çi yanî ev tişt ji aliyê wa tenê bû, ev biryar ji aliyê wa tenê bû, ew tehdîd kirin bi keyfa xwe kî were kî newê û piştre ji wer gotine. Û ev helwêsta we yanî wa yanî tê wek nerêzgirtinekê ji hebûna we ji şirîkê xwe re. Ev helwêsta we yanî di cihê xwe de ye nû tenê hûn baykot bikin ser vê nerêzgirtinê ji hebûna we di nav lêvegirtinê. Belê ne ji bo nerêzgirtinê tenê yanî ji aliyê xwe de me got wek mîkanîzmê Usûl prensîpê civatan, danîna civatên lêvegerê ji xwe destpêkê de muxalefe kirinê ya du da jî me got vexwendina her sê partiyê ku beşdar xwe derkiriye ew bû sedema kêşa reîsî bû ya sereke bû ji we û ew jî tê wê wateyê wextê tevdemê civatekê ji alî xwe destnîşan dike û li dijî îrada Encûmena Niştimanî ya Kurdî sê partiyên ji nav wê derkirî tînin beşdar dikin, ew tê wateya wek min got ez dubare dikim tê wateya ku tevdem ne cidî ye di cîbicîkirina rêkeftina Duhokê de yan jî dixwaze carek dî bi mantiqê yekalî lê vegera siyasî wek çawa desteya bilind rêve dibir, mantiqê yekalî rêve bibir. Mamosta ête te gote me we jî we civînek li dar xist bo endamê lêvegerê lê wan îtîbar nakin civîneke lêveger. Ji ber çi we jî we we civînek tehdîd nekir we wa vexwendiba we gotiba va civîna lêvegerê ye. Ji ber çi wa navê wê kir civîna lêvegerê û win nav lê nakin. Ji ber em cidî ne bi rastî di cîbicîkirina rêkeftina Hewlêrê de, em naxwazin lê lê bizîvirin yanî em bawer in heger civînek lêvegerê cedî çêbive dibe em her du alî pev re cih û wextê destnîşan bikin. Mubadere li gel cem we bê mamoste, hûn mubadere bikin. Tiştekî wê xizmeta civatê jî bike, avakirina civatê. Mamoste win mubadere bikin, win bêjin werin mêrûnin, çima ewê wê ban wekin û dawa kesên ku we der kirî. Me berî deh rojan ew agahdar kirine, me gotî em amade ne ji bo ku em civata lêvegerê çêbikin. Wan bersiv neda me û wextê bersiv jî dan bi riya xwe ji alî xwe de civatek amade kirine bê ku me şêwirin yanî civatek yek alî amade kirine û em pê agahdar kirin. Belê. Baş mamoste we baykot kiriye civînê û ew jî dibêjin civîn wê bimêne vekirî û vê civînê kirin yasayî û yasayî û ya rastî. Na me got civatek ne rewayî bû ne yasayî bû. Ê baş we baykot kiriye ew jî îtîbar dikin ya rastî yanî win ê çi bikin win heta kin. Encûmenê derkirina hazir kiribûn. Belê. Ya di da me got wan destnîşan kiribû cî û wext. Ji bo vê ev civat ne rewayî bû, me baykot kir û em hazir nebûn. Me got ev civat çênebû, me doza me ji wan xwest got vê civatê bi şûn dibidin û erê kirin jî ser, yanî berî civat saet sê çêbû, me saet du ew agahdar kirin, xwesteka xwe got civatê bi şûn dibidin û ji me re gotin erê em ê civatê bi şûn dibidin lê mixabin çûn civat girê dan. Baş mamoste, ew niha xwe dibînin li ser erdê. Ew niha eger win herekekê ne li gor wa bikin, mektebê we digirin dirajin endamê we davêjin derveyî sînor. Hûn ê çi bikin û baykota wan bimên û heta çiqasî dî bimênin ne xema wa ye belkî. Ew mentiqê ku ew desthilat e li ser erdê ez rast e heta radeyekê ne rast e, ne heqîqet e. Encûmena Niştimaniya Kurdî eger em nekevin warê muzawedata de hêzek gelêrî yê cemahirî li ser erdê. Heger ji wan ne mestir be, ji wan ne biçûktir e. Ev yek. Ya du da, ew dixwazin bi mentiqê quwetê di bin darê gefê de siyasetê rê bi rê ve bibin. Em bi vê ne bawer in û em dibêjin ev mentiq wê têk here. Pêşeroj wê isbat bike ku mentiqê quwetê bi rêvebirina devera kurdî ne rast e û wê têk here. Belê. Mamoste, paşeroja lêvegera siyasî yanî di rojên bê de wê çawa ev civîn win her du alî win ê bigihên hev? Ême em tekez dikin li ser biryara xwe, em amade ne ji civata derxistina civata lêvegera siyasî. Ji xwe bi her bi rêjeya ku hatiye destnîşankirin di rêkeftina Dihokê de 20 ji 40 ji Tevdemê, 40 ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî, 20 ji derva her du encûmana û hatine hilbijartin ew şeş kes. Lê şertê me ku carek dî ev ê ku me derxistine ji derva encûmenê Dawe nekin vê civatê. Çima Ji ber win ber şûna dawa wan tevdemê nakin şûna wan mamoste? sê hev hatine destnîşankirin. Mamoste. Ew anha ew her sê endamê lêvegera Belê. siyasî ne wek Belê. nûnerê Encûmena Kurdî. Belê. Mamoste bersiva vê pirsê bide bi xêra xwe. Çima hûn civînekê çênakin û vexwendina tevdemê nakin? Jê bêjin wer em rûnin ev e civîna me. Ew êdî me derkeve. Belê mimkun e civatek me ya. Sekreteriya Giştî heye nêzîk, belkî em biryara ku habistin em ji wan vexwin wek civatekê, civatek ji bo lêvegera siyasî. Dîtin di ortama wan de ji xwe berdewam e, hin pêşniyar wan pêşkêr kiribûn ji bo çareserkirina kêşa her sê endamên gomênda xwe derkiribû. Me jî îro civata me ji xwe ew tekez kirin li ser biryara xwe, biryara ku jimara Endamên lêvegera siyasî 30 kes in, wek rêjeya bi rêjeya hatî destnîşankirin di rêkeftina Dihokê de. Em amade ne jî û ez dîsa dibêjim em amade ne kîjan gavê ew amade bin em civata lêvegera siyasî bikin. Belê, belê mamoste Smaîl Hemê endamê lêvegera siyasî gelek spas te bi me re bûyî ji Qamişlo.